Bi navê Xwedê mezinê dilovan, hevdeyî meha heft 2025 binya Çiyayê Metîna bera Xwelê. Ev cirniya hûn dibînin ev e berî çend sala min û Salim Zêwey û Enwer Zêwey çêkiribûn ji bo hindê ku av bêtê da heywanet û teyr û tewal jê vexwin. Ku ev e cirniyek e û li vêra xwarê jî cirniyeka dî ya hey dibênê sîlka sitiyê me êk li wêrê çêkiribû û dîsa ji vêrê pê hel jî me êk çêkiribû li gelî kîrî lata mîsê me cirniyeka mezin li wêrê çêkiribû. Vêca piştî salê tişkatkê bi ser de hatîn av tê nemaye. Ev e jî ev cirniyeya bera xwelê ye. Vêca ez yê hatîm da avê bikemê da teyr û tewal jê vexwin çunkî havîne û germ e û ava kêm e. Ji ber hindê ev dîmene jî min nîşa da ku da mirov çav lê bikin ew cihê bê av da avê bikene çalê bera û cirniya bi çîmento çêken avê bikenê da teyr û tewal û heywanet jê vexwin û zivistanê jî heku gele befir têt erdê befir befrê jê raken û dexl û danî pê werken da teyr û tewal jê bixwin da zivistanê ji qeyrana birsê qurtal bibin û havînê jî ji qeyrana tênê qurtal bibin ku her kesekê nefseka tênî têr ket û têr av ket û zadî bidetê û avê bidetê Rebbil Alemîn dê xêreka mezin bo nivêsît. Vêca he ev e hinde av mina kiriyê dê evê jî kemê da çûçko teyr û tewal bên jê vexwin. Hema çawa min av dana vêrê sting û zirkêtka her vê gavê qest kirê wekî hûn dibînin he ev e. Hind bi lezin ku bên avê vexwin û pêdivî avê ne. Vê gavê sal saleka hişk e û ava kêm e. Vêca rehme li wî û dey bavêt wî yê avê bo teyr û tewala keta çalkêt bera da avê jê vexwin. Domahiyê dê bêjîn Evrûke me berê xwe da binya çiyayê Metîna geryaneka xweş me bû vê deverê îna çiyayê bilind meskenê teyr û tewala û kîvî şîna wargehê aramiyê û verevandina kul û birîna ji Xwedê dixwazîn ji nav vî welatê raket nevyan û kerb û kîna biparêzît ji nehez û xaîn û direwîna biparêzît ji dijmin û zordar û bêbext û bêdîna û ji vêrê rêz û silav bo welatê şirîn ji devera Sûra heta devera Badîna û rêz û silav bo tevaya gelê Kurd. Em daxwazê ji Xwedê Teala dikin, Xwedê Teala welatê me, Kurdistana me, jîngeha me parêzît, êmanetîn hemî heywanet, teyr û tewal çavê xwe bidenê da jîngeha me paqij bibît, heywanet kevît, teyr û tewal kevît ku rewşeka geleka can û taze dete devera me. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.